Xelkên Dêrikê wê îro meşeke mezin, çalakiyeke mezin li dar bixin, hemû sûcên ku têne kirin wê şermezar bikin û bang li raya giştî ya navdewletî were kirin ku êdî komîteyeke serbixwe were avakirin ji bona kê belgekirina van sûc û kiryaran. Niha jî nûçeganê me Diyar Hesam li gel me hazir e wê agahiyên zêdetir di derbarê vê çalakiyê de me re parve bike. Diyar dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vê meşa ku wê were lidarxistin wê ji aliyê kê ve hejmar çiqas heye ji xwe ez bawer im li pişte êdî hatiye destpêkirin kerem bik agahiyan em ji te nas bikin. Dembaş a rast ji te re û hemû temaşevanên Ronahî TV re. Wek ku te jî neanî ser ziman rastî bajarê Dêrekê ev ne tenê îro li qadan e. Rastî jî ev zêdetirî 10 rojan e seferberêkî giştî ragihandine. Bi şev û roj li qadan e çi meş bin çi çalakî bin çi yanî berê xwe berê xwe dan Dêrhafir jî rastî ji bo piştgiriya gelên Şêx Mexsûd Eşrefiyê. Meşa îro ya ku niha di dîmena de xuya dibe rastî jî we dest pê kiriye. Meşa îro ji bo şermezarkirina va komkujiyên dermirovî, va pêkanînê derexlaqî ku çeteyên girêdayî hikûmeta veguhêz, çeteyên Tirkiyê, Hemzat, Emşat, çeteyên DAIŞ jî di nava xwe de digirin, yê ku va binpêkirinên dermirovî, derexlaqî li ser gelê me de pêk tînin, îro niha bi meşekê rastî girseyî bi dehhezaran kes niha tê de amade bûye. Meş li ser asta Dêrikê ye, Koçerat, Derav, hemû gel tê de beşdar bûne bi Kurd û Ereb û Suryanê xwe. Ji bo şermezarkirina eva komkujiyên der mirovî ku me niha behsî kirî yî ku gelên herêma gelên her du taxê Şêx Mexsûd û Eşrefî tê de rû bi rû mane. Rastî jî niha gelên Dêrikê niha bi meşekî girseyî niha ji meydana Azadî wê dest pê bikin. Niha dest pê kiriye jî a rast rastî jî berê xwe didin bazarê li wir meş disekinê û peyama gelên Dêrikê peyama meşê tê lidarxistin. Rastî a rast em nema peyamekî bigirin beriya ku meş li Hawerê bigihême. Em peyama Hevseroka Kongra Star a bajarê Dêrikê Birêz Wefa Elî bigirin. Heval Wefa got tu kerim kev derê dema we baş be. Wek me jî niha anî ser ziman yanî gelên Dêrikê ne tenê îro rastî li qadan e. Ev bi dehê rojan e li qadan e çi meş bin, çalakî bin, mîting bin. Wîn wek Kongra Star wîn çi peyamê didin? Ez jî bi xêrhatina televîzyona Ronahî dikim. Rastî ne li ser navê Kongra Star li ser navê bajarê Dêrikê. Ev meş û çalakiyê me ne îro tenê ye weke te kerem kir ku ev 10 roj e me dest pê kirî bi çûna Dêrhafir re em çûn rojane em ê li ser piya bin ne hema îro tenê çi gav û saeta were xwestin beramberî va komkujiya tiştê ku me li Dêrhafirê dît em ê li ser piya bin em çokan narawestînin heta em mafê va zaroka vî miletî misoger bikin bi welatekî azadê jî jiyan bikin. Bi riya Ronahî TV jî ez dixwazim peyamekî bidim va dewletê navnetewî yê ku çavê xwe ji va komkujiya girtine, guhê xwe jê re girtine, denga nabihîzin, qêrîna vî miletî, qêrîna zarokê vî gelî nabihîzin, rasterast doremberî komkujiya tên qetil'ama re derbas dikin. Em wa dewletê navnetewî şermezar dikin, em ê li pişta rêveberiya xwe bin, li pişta şervanê xwe bin, yek rojî jî bê teredut, ne deqe ne sanî li pişta vî gelî em navegerin, em heta vî gelî azad bikin, em wî gelê got Şêx Mexsûd e li ber xwe dide asê mayî, birîndarê got wir de asê mayî, heta em hemiya jî rizgar nekin, em rehet di malê xwe de rûnanin, di kolana de em rûnanin, em ê li ser piya bin. Ji bo dinya dengê vî gelî bibihîze em ê li ser piya bin. Dinya dibihîze jî lê ama çavê xwe jê re girtiye. Em ê li ser piya bin heta em helwestekî navnetewî. Ez bawer im helwestê me jî wê cih bigire. Ji ber ku gelekî bi îrade, bi israr, bi xwîna şehîda ve hatiye girêdan, helwestê me yê cih bigire. Em jî heta dawî dibêjin berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Bijî berxwedana Şêx Mesûd û Eşrefiyê, bijî berxwedana wî gelî ku li ber xwe de em hemî jî şopdarê xeta Şehîd Ziyad in, Şehîd Denîz in. Ew meş heta biqede wabijin em jiya xwe nayêne xwarê. Berxwedan her karê me ye. Me bi vî gelî dest pê kiriye, em bi vî gelî jî ser dikevin. Ez jî spasiya televîzyona Ronahî dikim dawî de. Gelek spas. Belê Aras niha rastî jî meş giha me niha. Ji Meydana Azadî dest pê dike ber bi bazara Sûkî ve birê ketine. Rastî bi dirûşmeyên na ji dagirkeriyê re, na ji komkujiya re, na ji pêkanînê dermirovî re, na ji pêkanînê derexlaqî re ê ku çeteyên Hemzat û Emşat jî girêdayî hikûmeta veguhêz li ser gelên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê pêk tînin. Niha rastî jî arasta ku hûn dîmena de dibînin ev gelên bajarê Dêrikê ne. Berê xwe didin bazara bajarê Dêrikê ji bo ava komkujiyên dermirovî, va komkujiyên derexlaqî li ser her du taxa de pêk hatine şermezar bikin. Rastî jî a rast ya ku herî balkêş di vê meşê de çi ye, ew e xwendekarên zimanê kurdî, xwendekarên zanîngehan bi coşekî mezin ha dirine di vê meşê de beşdar bûne ava komkujiyan şermezar dikin. Em dixwazin welê hinek dîmenên gel bide we a rast. Ev dîmenê gelê niha rastî jî bi hezaran li Meydana Azadî kom bûne berê xwe dane meşa û qada ji bo şermezarkirina eva komkujiyên dermirovî, eva komkujiyên derexlaqî yê ku gelê me tê de rû bi rû mane. Ew peyama Kongra Starê jî bi rastî jî aras peyama em bêjin Hevseroka Meclisa Kongra Starê li bajarê Dêrikê peyama wan xuya ye ew ê her tim li qada bin, ew ê her tim li ber xwe bidin, tekoşîna xwe dewam bikin heta ku sûrekî demokratîk ava bikin, heta ku hedekî ji van çeteyên hov re were dayîn, bang li saziyên navnetewî jî dikin rastî jî wê ku bêdeng mane li hemberî li beramberî va kukujiyên dermirovî ku mafê hemû mafên navnetewî binpê dike ku bêdeng mane rastî jî ew jî şermezar dikin û bang li we dikin ku em bêjin lezgîn hedekî ji van çeteyên hov re, çeteyên Hemzat û Emşat yê ku va komkujiyên derexlaqî li ser gelê Şêx Mexsûd û Eşrefî de pêk dikin hedekî ji re dane. Peyama gelê Dêrikê ew e aras ew ê her tim li qada bin, ew ê her tim meş û çalakiyê xwe dewam bikene heta ku ev êrîş li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bisekinin. Belê aras. Belê diyar bi rastî jî meşeke gelekî girseyî ye. Em hejmarê li pişt e hîn jî dibînin karwan bi dawî nebûye. Gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te, spas ji bona kê mêvana te jî ku ev agahî bi me re parve kirin.